Ev havînge li sala 1950 hatiye dirustkirin li ser destê bav û pîrêt me. Ewel hingiye her em tedaxula xwe lêre dikeyn û wenakin kesê biyanî bête serê. Û ev havîngeha me yekê ji kevntirîn havîngehên Akrê ye. Û me rojekî şehey roja çarşembî roja çarşembî bes bû afireta me ya danay. Me saeta bû danê her saet 8 spêdê heta saet 2 piştî nîvro. Şeyin qasta êre bikin bes jinek. Zelam neşên bêne êre. Ev ava zerkiyet rojê çarşembî zûrbey zûrê roja çarşembî tên. Rojê dîke ji tên bes yanî behra pitir çarşembî ya datê. Xwedê pilê germê alem qesta lêre dike. El hev lêre, el dihûk, el yanî şêmijmet ev parêzgeha. Xe hemî qesta li vêre dikin. Bes ya Akrê, Akrê ji hewa ve bes Akrê hekî dibêjin wan wextekê mehdûd kiriye yani wan wan xwe bi xwe yê danay. El piştî bangê spê de av bi xwe tên. Yê cemaetê Akrê. Wekî dîke ewên yê mêvanê têne Akrê. Xweda aveke asar e çünkü aveke wekî pêşav diyar e bin çiyayê tê de der. Aveke zûr asar e û xwastan ew ê nexweşiya zerkê lê heyî tehemila vê avê nakin. Tehemilê vê nakin ca naveke hûyê çê ava zerkê û sariyatiya wê.